ام درباسی پیواژوی بیم پیواژور باکوری کردستان ترکیه دروشکی چوادیه تایبت دوی هفته ده وک هفته کی کریتیک تپ اینا سکرین تی پایین دنوا هفته ده گشتان گرینک رو بدن شانده آدم پارتیا ایمرالیه ده سبه درباره پیواژوی ده به سروک مجلس نومان کرتولمش او وکیل سروک گشتی AKP افکان آلاره هفدیتنه پیک بینه سروک وکیل کما دم پارتی گلستان کلچ کوچی دو لمجلس آخفی هنگ مجارین گرینک آنی بو سرزمان گلستان کلچ کوچیت آنی زمان کو شانده آدم پارتی یا ایمرالیه دید نوا هفته ده لسر پیشنومه قانونی هفدیتنین خب بدومینن او گوت وید هفدیتنه ده پیشنومه قانونی پیشکشی پارتیان ورکرن. جیگری سروکومار ترکیه جودت یلماز د پانل که دا اخوی او گوت کو او د قوناغه که پر کریتیک تنه جبو دیتنا چاره سریه که ماینده. پیواژویا چارەسەرییا پرسکرێکا کورد دە هەفتەیەکە کریتیک دەیە. تێپایین دناو هەفتەیەدا گەشەدانین گرنگ ڕوو بدن. یەک ژڤان گەشەدانان هاتراگەاندن ku wêşandeya Îmraliyê sibê bi Serokê Meclisê Numan Kurtulmuş û wekîlê Serokê Giştî ya AKP Efkan Alara hevdîtin pêk bîne. Taybet jî rojeva vê civînê pêşnûmûneya qanûna çarçoveyê ye ku çavê raya giştî lê ye. Rayedarên Dem Partiyê diyar kirin ku divê qanûna çarçoveyî di nava endamên rêxistinê de neyê kategorîze kirin. Owoka ku di hevdîtina 24 Gulanê de bi Abdullah Öcalan re hatiye muzakere-kirin bê rojevê. Li aliyê din jî yek ji rojeva serekeya pêvajoyê çûna şandeyê ya ji bo girava Îmraliyê û hevdîtina bi Abdullah Öcalan re ye. Şandeya Dem Partiyê herî dawî di 24 Gulanê de bi Abdullah Öcalan re hevdîtin pêk anî û ji wê rojê ve te hevdîtin pêk nehatin. Piştî geşedanên vê heftiyê têpayîn ku piştî pêşnûmûneya qanûna çarçoveyî ji partiyên siyasî re bêşandin û pêştre jî şandeya Dem Partiyê biça girava Îmraliyê nêrîn û pêşniyarên Abdullah Öcalan werbigire û biraya giştî re parve bike. Binlerce yitirdiğimiz canımızı, insanımızı saygıyla, minnetle... Deh Serokwekîla Koma Dem Partiyê Gulistan Kiliç Koçyeyît derbarê geşedanên dawî de li meclisê daxuyanî da. Gulistan Kiliç Koçyeyît di axaftina xwe de derbarê pêvajoyê de nirxandinên berfereh kir. Wê destnîşan kir ku salvegera şewtandina çekan ji bo welat dîrokeke nû ye û wiha pêdeçû. Ji bo wê jî 11 Tîrmehê ne tenê dîrokeke di heman demê de xurtkirina hêviya aştiyê ye. Lê li gor vê yekê di salekê de gavên pêwîst nehatin avêtin. Rapora Komîsyona Meclisê nexşereyek bû. Lê hêjî ew pêşniyar pêk nehat. Li benda çi ne? Divê ew pêşniyar demil dest bibin qanûn. Divê aktorên pêvajoyê werin parastin. Qanûn divê dabeşkirî nebe û hemû endamên rêxistinê di nava xwe de bihewîne. Gulistan di heman demê de diyar kir ku divê Serokê Meclisê jî berpirsyariyê bigire û hemû partiyên siyasî kom bike û got. Divê statoya Birêz Öcalan bê misogerkirin û şert û mercên wî yên xebatê bi qanûnan bên misogerkirin. Divê hiqûqek demokratîk pêk were. Ziman û nasnameya Kurd divê bi qanûnan bê misogerkirin û ew yek jî bi aştiyeke mayîn de hewcadariyeke bingehîne. Divê beriya ku meclis navber bide qanûn bê çêkirin. Gulistan Kiliç Koçyeyît herî dawî li ser pirsa rojnamavanan diyar kir ku şandeya wan dê divê hefteyê de li ser pêşnûmûneya qanûna çarçoveyê hevdîtinên xwe bidomîn û ev yekanî ziman. Hevdîtin dê têkildarî pêşnûmûneyê pêk were û dê pêşnûmûneyê pêşkêşî şandeyê me bike. Cigirê Serokkomarê Tirkiye Cevdet Yılmaz jî di panelekê de axivî derbarê pêvajoyê de nirxandin kir. Yılmaz bi bîr xist ku pêvajo berdewam dike û gavên ku ji hêla PKK ve hatine avêtin rêz kir. Yılmaz diyar kir ku ew di qonaxeke pir krîtîk de ne ji bo ku çareseriyeke mayîn de ji bo vê pirsgirêkê peyda bikin û got. Ez bi dil û can bawer dikim ku wekî miletek em ê bi ser bikevin. Ev welateka sayî nîne, em di dewleteka sayî de najîn. Mîrateyeka me ya dîrokiya pir kûr heye û ez bawer dikim ku bi fêrbûna dersên pêwîst ji bûyerên dawî em ê vê rêwîtiyê hin bihêztir bidomînin. Cevdet Yılmaz destnîşan kir ku ev pêvajo rastarast birêya aştî, standardên demokrasiyê û pêşketina Tirkiye ve girêdayî ye û wiha bidawî kir. Ev armanceka stratejîk e û biya polîtika dewletê. Heman têgîştin binga polîtikên me li hember herêma me jî pêk tîne. Derbarê pêvajoyê de me dosyayekî bi vî rengî amade kiribû rojevên sereke çi ne kî çi dibêje li ser pêvajoyê herî zêde çi derdkev pêş me xwest vê nîşan bide.
di aktuela xwe de. Niha jî em yekser biçin Ankara'ya ji ber ku derbarê pêvajoyê de agahiyên berfireh her zêde ku tên dayîn civînên partiyên siyasî jî nihal Ankara'yê heye divan kêliyan de. Berya Demekê jî serokê Koma serokê giştiyê MHP Devlet Bahçeli'yê di civîna Koma partiya xwe de axivî. Dîsa li meclisê civînên partiyên siyasî ê koman ên din jî pêk tên. Em yekser biçin Ankara'yê di derbarê rojevên partiyên siyasî de em agahiya bigirin. Di ser pêvajoyê jî agahiyên nû hebin em wan jî parve bikin. Dîsa di CHP de jî geşedanên nû hene. Di CHP de çi diqewime bi taybet ekîba Özgür Özel behsa partiyek nû dike. Dîsa operasyon ser şaredariya Çankayê çêbû. Yekser vana hanê giştî em ê ji nûçegana xwe ya ji Ankara'yê Gönül Gün bigirin. Gönül kuvvet ve Dem baş Renaz. dem baş destpêkê em ya pêvajoyê bigirin civînên partiyên siyasî niha li meclisê hene. Di komên partiyên xwe de serok, hevserok daxivin. Li ser pêvajoyê tiştekî nû yan jî di rojeva partiyên siyasî de çi heye em yekser wê bigirin ji te? Belê, li Tirkiye, li Enqerê, li parlamentoyê li rojên sêşemê civînên partiyan tên vedarxistin. Îro civîna MHP hebû, ji aliyê serokê giştiyê MHP Devlet Bahçelî ve civîn hat vedarxistin. Di wê civînê de li ser rojevê hin mijaran Bahçeli axivî taybet li ser mijara lûtkeyên NATOyê, şerê di navber Amerîka û İran û her wisa têkiliyên Tirkiye û Amerîka û Avrupa wekî din li ser mesela Panzê Tirmeyê û mesela FETÖ'yê axivî. Wekî din wê îro civîna dem partiyê jî wê li darxistin. Tê bayîn ku li ser rojev û pêvajoyê axaftin bên kirin. Wê civîna CHP jî ji alî Özgür Özel û rêveberiya wî ve vê dora saetiyek wê ku nîva bê dilidan. Di wir jî wê dîsa tê bayîn ku li ser rojev û li ser navxwe jî axaftin bên kirin. Wekî din em ji bo pêvajoyê jî dikarin bibêjin ku ev hefte wek hefteke krîtîk tê binavkirin ji bo pêvajoya heyê. Do Serokvekîla Dem Partiyê Gülistan Kılıçkoçyiğit li parlamentoyê daxuyanî dabû li ser pêvajoya axirê Gülistan Kılıçkoçyiğit taybet balkişan li ser rapora komisyona meclisê û diyar kir ku ev rapor nexşereyek bû divê heta niha bihata pêkhatin lê li benda çi ne divê ev yekser bibin qanûn her wisa divê aktorên pêvajoya jî bên parastin. Wekî din Koçyiğit divê axaftina xwe de diyar kir ku wê vê heftê ji bo pêvajoya çareserî taybet yasaya çarçove hevdîtinên wan wê her berdevam be. Wekî din wê sibê roja çarşemê şandeya İmraliyê ya Dem Partiyê wê Serokê Parlamentoya Tirkiye Numan Kurtulmuş û Serokvekîla AK Partiye Efkan Alara jî wê hetî din pêk bînin. Tê payîn ku mijarên wan her du hevdîtinan jî dîsa pêvajo be û yasaya çarçove be. Wekî din ji alî hikûmetê ve jî daxuyanek li ser rojeva pêvajo hat dayîn. Alîkarî Serokkomar Cevdet Yılmaz du li Enqerê beşdarî bernamek bû. Di wê bernameyê de li ser pêvajoya axivî got em di qonaqeke kritik de ne da ku em bi awayekê mayînde vê pirsgirêkê re çareseriyek bibînin. Em dikarin niha vana bibêjin. Gönül ez rewşa CHP jî yekser bipirsim di niha diweşanê de yî di CHP de jî geşedanên nû hene bi taybet Kemal Kılıçdaroğlu ku bi biryara mutlaq hatibû ser wek serok hatibû ser CHP tayînkirina wî çêbû. Di heman demê de jî Özgür Özel ew jî axivî bûn. Du her du alî jî axivî bûn. Behsa partiyekî nû tê kirin. Nîqaşek wisa di nava CHP de diqewime. Hûrgulî hebin gel te em bigirin. Belê piştî biryara Tirkiyeyê Kemal Kılıçdaroğlu wek serokê giştî CHP hat peybirdar kirin. Ev yek CHP'de revşeka aloz vekiribû. Niha li Enqerê tê nîqaşkirin ku Özgür Özel û rêveberiya wê lez dane xebatên ji bo avakirina partiyeke nû heta daxwazname jî amade kirine da ku serî lê wezareta navxwe bidin. Lê wê kengê serî lê bidin ev ne diyar e piştî civîna 22 Tîrmehê wê biriya ev roj jî diyar bibe da ku ji bo serî wezareta navxwe bidin ji bo partiyeke nû. Ev yek wekî din Kemal Kılıçdaroğlu ji ser van axaftin û mijarên avakirina partiyek nû axivê Kılıçdaroğlu beşdarî bernameyek televizyonê bû di wir de digot
pêwîst nake ji CHP veqetin dikare di nav partiyê de jî tê bikuşin herçebûna CHP wê kerê Erdoganê were wê desthilat bihêz bibe wekî din li ser CHP operasyon jî berdewam dikin taybet li ser şarederiyên CHP operasyon berdewam dikin do li ser şarederiya Çankaya CHP Ankara'yê jî operasyonek hat kirin di çarçoveyê operasyonê de biryara binçakirî hatibû dayên û hin rêveberên şarederî hatin girtin dîsa li hember ve operasyonun do li navenda Ankara'yê protesto jî hatin lidarxistin. باش em gelek spas dikin hûrguliyên dawî te bi me re parvekirin derbarê pêvajiyê de û geşedanên dawî de qewet be Gönül. Evet.